Deriyê tenêtiyê. Li vê dinyaya ku mirov dibêjin hebû û tunebû, bêyî ku bigihêje miradê xwe, Daniel jî miada xwe temam kiribû. Û ew jî wek gelekan tevlî hêvî û xemên xwe bûbû mêvanê axa sar û gora tarî. Bi gotineke din dema temenê wî jî temirandibû, kes ne li benda wê mirina wî ya ji nişka bû. Ti nexweşiya wî tunebû, hema bi derbekê re tê derketibû û xatir ji vê dinyaya miradan xwestibû. Piştî vê barkirina wî ji ser rûyê dinyayê jina wî ya pîr û lawê wî yê ciwan Camsap bi tenê mabûn. Ji ber ku ne li benda tiştekî wisa bûn, ji bo pêşerojê ti amadekariyên wan jî tunebû. Ji ber ku ji serayê dûr ketibûn, mal û milkê wan jî tunebû. Her cara ku bavê wî çend rojan wenda dibû, bi vegera xwe re ji bona debara demekê pere ji derekê dianî. Lê diçû kî derê û ew alîkarî ji kê distend kesî pê nizanîbû. Hinek hebûna ku ji bavê wî mabû jî piştî demekê qediyabû û li ser vê yekê Camsap û diya xwe tengazar bûbûn. Roj bi roj ev rewşa wan xerabtir dibû. Bar û toqa malê ketibû hustê Camsap, wî berî mirina bavê xwe destê xwe neavêtibû ti karî. Bavê wî tişta ku jê dixwest xwendin bû. Dixwest ew di xwendina xwe de pêş bikeve û zane be. Lê wî xwendin di nêvî de hiştibû û ev xwesteka bavê xwe nebiribû serî. Hem ji xwendinê û hem jî ji kar dûr ketibû. Ti kar ji destê wî nedihat, hew karibû biçûya daristanê û êzingan baniya. Wek kesên bi şopa qedera xwe vehere wî jî ji mecbûrî ev kar ji xwe re neqand da ku jiyana xwe pê bidomîne û debara xwe bikin. Her sibê radibû diçû daristanê. Her cara ku derdiket çolê bi hêviya ku rêya dihere welatê Şahmaranê bibîne, çavên xwe li derdorê digerand. Ne tenê hêviya wî ew bû, digot dibe ku ez li xezîneyeke binerdî jî rast bêm û pê dewlemend bibim. Cemset bi van hêviyên xwe li jiyan û dinyayê dinêrî. Carinan hêviyên wî dişikest û bêhna wî teng dibû. Ne li xezîneyeke binerdî rast dihat û ne jî rastî welat û bajarê Şahmaranê dihat. Ji devla wan sibehan zû ji xewa şêrîn radibû, dihat nav daristanê heta ku diwestiya êzing dibirin, dibirîn. Dar û berên ku jê Çê dikirin li ser pişta kerê xwe dişidandin û dianî bajêr, difirot. Bi pereyên wan xwarin dikirî û vedigeriya malê hinda diya xwe ya pîr. Piştî ku şîva xwe dixwarin, ji ber ku Cemsat sibehê zû radibû û diwestiya zû diket nav cih û nivînên xwe û radiza. Hinek şevên ku ew dibû mêvanê xewê, Şahbanûya Maran, Şahmaranê jî dihat dibû mêvanê xewnên wî û bi van xewnên xwe şa dibû. Piştî dîtina xewnê, ew hêviya şikestî dicebirî, bi derketina derve re dîsa çavên xwe çavên xwe li rêyê welat û bajarê binerdî bajarê Şahmaranê digerand. Me got ji bo berhevkirina êzing û daran serê sibehan zûka radibû diçû çolê û êvarî jî vedigeriya malê. Jiyana wî her wisa derbas dibû. Bi mirina bavê re ne tenê diçû kar her wisa dest bi xwendinê jî kiribû. Me gotibû diçû kar lê me gotina vê ya ji bîr nekiribû. Piştî demekê hema bihesibîne herê var ji xwe re pirtûka xwe pirtûka ku pirtûka ku ji bavê wî jê re mirat mabû dixwend. Di pirtûkê de bavê wî digot, Marên ku ji ber pergal û xezeba mirovan reviyane û xwe berdane binê erdê, şahbanûyek wan ya bedew û ciwan heye jê re dibêjin Şahmaran. Ew şahbanû wisa xwedî bêdew e û xweşikbûneke wî ye ku Nayê pesindayîn. Paşê pesnê wê dihat dayîn û ew pesnên ku ji pênûsa bavê wî ji bona Şahmaranê derbasî ser kaxeda bûbûn, dikir ku Şahmaran li pêş çavên wî xuyanî bibe. Dema Cemseb va gotinên li ser bedewiya Şabanûyê mara Şahmaranê dixwendin, Di dilê xwe de hezkirinek mezin jê re xwedî dikir. Mêvana xewnên wî li ber dilê wî mezintir, bedewtir û dilaltir dixuya. Ma kî zane belkî bira jî dil miqabilî dilan be. Em ê di pêş de bi hev re di vê derheqê de li hinek tiştan rast bên.